Gelê misilmanan, çellî zivistanê wextê biqedê û gelek jî însan em dinêrin baran tune. Tu ji kê pirs dikî jî tu dibî çira baran tune dibî kê rû kê da baran bibare. Em vegerine ser Quranê û sunnetê. Xwedê Teala çi di Quranê de dibêje? Pêxember aleyhî selatû weselam çi di sunneta xwe de dibêje ku wextê baran nabare? Çira baran nabare gelê misilmanan? Em vê kî pirs dikin, rû kê de dibî kê bibare? Rû însanan de nabare gelê misilmanan. Kalkê min û kalkê te rehmetî berê xêr pir bû. Çira tiştek xeyîra, tiştek hate guherandin ezmana ew ezmana ye. Xweda ew Xwedayê ye. Bes haşe însan hate xeyrandin. Ezmana ew ezmana ye. Xweda ew Xwedayê ye. Bes haşe însan hate xeyrandin. Însan hate guherandin, xerabî û nerindî pir bû gelê misilmanan. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re dibêje, Ve en lew isteqamû ale't-terîqeti leesqeynahum ma'en ğedeqa. Ku heger ewna gor Quranê û sunnetê bimeşin, em ê avê ser wan de bibarîne gelê misilmanan. Wê av pir were, ey baran pir were ser me de, rehmê Xwedê Teala ser me de bibare gelê misilmanan. Çira niha rehmê Xwedê Teala qut bî, çelê zivistanê ye û baran jî tune. Sebî çi? Pêxember eleyhî selatu weselam dibî, sehabî pêxember hate cem me eleyhî selatu weselam. Me re got, Kîjan qewma mileta ku zikê xwe nede, Xwedê Teala baranê li wan dike hesret gelê misilmanan. Û ew niqutê ku dibarin, ew baranê dibarin, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Lewlel behaimu lem yumtaru, ku heger ne heywan bana, ji rû heywanan de dibare û ne heywanan bana, Xwedê Teala baran nadibaran gelê misilman. Ku ne heywan bana, baran nadibariya. Yanî îsa vê şûnê Pêxember aleyhî selatu weselam de bifikire. Yanî wiqase însan ji heywanan xerabtir bî. Divê ku ne rû heywanan de be baran nadibariya. Ku eger ne rû çûçikê ew ê di kunê xwe de, ew teyrê di kunê xwe de, ew morê li erdê bana Xwedê baran nadibarand gelê misilmanan. Û hedîseke din ê Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, Ey miletek! Nêv da va tiştana bela bin, fuhûş, xerabî, pir bî, zîna pir bî, faîz pir bî, mîzînê dirîzin, heqî milet dixwin, zilmê dikin û baranê dixwazin. Kê baran rû kê de bibarê gelê misilmanan. Va tiştana bûn nuqutê baranê jî Pêxember eleyhî selatu weselam dibê wel wa hesret bê gelê misilmanan. Ew nuqutê ku dibarin jî rû heywanan da, rû va zarê ku îhane qundaxê da, rû va xitiyarê ku li ber Xwedê Tealan digerin gelê misilmanan. Gelê misilmanan dibê çira baran nabare. Em li fi'lî xwe binêrin, em li halî xwe binêrin, em gor Quranê û Sunnetê dimeşin, em nameşin gelê misilmanan. Heta ku em Rebbî xwe venegerin, Xwedê Teala baranê nabarînê ser me da gelê misilmanan. Bînê ku em dixwazin. Ku binî em dixwazin baran pir be û em jî pir ber Xwedeyê xwe bigerin, vegerine rê Xwedê Teala, rê Quranê û Sunnetê heta ku Xwedê Teala pir ser me da bibarîne gelê misilman. Çûne cem alimekî ku pê re got duan bike bira baran bibare. Ku hûn li hêvê baranê ne li hêvê keviran im. Ku hûn li hêvê baranê ne ez ditirsim kevir ser me da bibare. Gor ku fi'lî em dikin gelê misilmanan. Însan niha pir xeyrî gelê misilman in. Însanî niha ne bînayê berê, berê merhemet hebû, berê rindî hebû, berê xerabî pirtir nebû, niha xerabî gî dagerandê gelê misilmanan. Got heta em Rebbî xwe venegerin gelê misilmanan. Tobe nekin baran wê kêm bibare gelê misilmanan. Dibî Nûh aleyhî selam bi miletê xwe re got Quranê de Xwedê Teala me re dibêje, Fequltu estexfirû rebbekum innehu kâne geffâra Ji Rebbî xwe îstîxfarê bixwazin, tobe bikin, Rebbî xwe vegerin wê baran ser we de bibare gelê misilmanan. Got heta em jî li Rebbî xwe venegerin, tobe nekin, jê rica nekin, Ya Rebbî tobe, Ya Rebbî tu gor rehmê xwe li me bikî Ya Reb! Baran ew ê pire kêm bê gelê misilmanan. Heta ku xerabî ji nê me ranebe û nerindî ranebe, faîz ranebe û zikî xwe em doxin nedin, wê baran me hesret bê gelê misilmanan. Fe Xwedê Teala me sitar bike, me silametî xelas ke, me ser riya heq şaş neke, me neke ji însanê xafil û ya Rebbî tu li me rehmê bike gor rehmê xwe ya Rebbel Alemîn. Ya Rebbî tu li me rehmê bike gor rehmê xwe ya Rebbel Alemîn.